Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala xeyri xelqihi Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ve etbaihi ecmaîn. Gelê xwişk û birayên misilman, malûmê we tevayê îro êvara Erefê, êvara Eyda Qurbanê. Xwedê bêerê înşeallah sibê eyd ye, Xwedayê Teala dîtina wê û gelek eyda bike nisîbê me we teva. Malûm e her wextek îbadetkî wê heye. Roja eydê Pêxember aleyhîsselatu weselam Gotiye en greva îro ku em ê bikin, em ê ewilî nimêja xwe yê eydê bikin, taliyê em ê qurbanê xwe ser jê kin. Evê ku îmkanê we hene, nimêja eydê li gor mezhebê Îmamê Şafiî sunnetik muekkede ye, xêra wê herî pir e, yanî xêra wê mezin e, ji bo wê yekê îhmal neke, ê ku îmkanê we hene mutleqa werin camiyê. Eger ku îmkanê we tune bin, özellikle xwişkê me, Diyê me, xaltîkê me, metikê me, belkî îmkanê wan tune bin li malê ji bo ku bi xizmetê meşxûl bin, tabik pir dibînin. Ji ber wê yekê li malê jî nimêja eydê tê kirin. Ji xwe re li malê îhmal nekin. Nimêja eydê wextê wê piştî ku roj derket û pêvtir heta berî nimêja nîro jî nimêja eydê tê kirin. Û du rik'et e, yanî wextkî hindik e, ne pir e. Li malê hûn ê bi vî hawî bikin. Bê ez bi niyet im, dikim du rik'et sunnetê nimêja eyda qurbanê, Allahu Ekber. Piştî ku niyeta xwe bi vî şikilî anî, tekrar dikim, ez bi niyet im, dikim du rik'et sunnetê nimêja eyda qurbanê, Allahu Ekber. Piştî ku we niyeta xwe anî, Heft cara hûn ê wer bibêjin, Subhanallahi welhamdulillahi we la ilahe illallah wallahu ekber bin Allahu ekber ev carek. Her ku we got Allahu ekber ev carek, heft cara hûn ê bi vî şiklî bêjin. Piştî we heft carê xwe got, Fatîha xwe bixwînin û sûreyê xwe bixwînin, hûn kîja sûret ezber bin wî ya bixwînin, hûn Qul huwallahu ehed ezber in wî bixwînin û îja herin rukûê û sicûdê ev rek'et. Hûn car di rabûn ser xwe, îja car di pênc cara bên Subhanallahi welhamdulillahi we la ilahe illallah wallahu ekber Allahu ekber car di piştî we pênc carê xwe got berî Fatîhê dû ri car di Fatîha xwe bixwînin û sûreyê xwe bixwînin û car di rukû û sicûdê xwe we tehiyata xwe xwan hûnê selama xwe vedin bi wî şikilî va we ji xwe re nimêja eydê li malê kir saqin îhmal nekir hinik tişt hene furset in. Salê carkê yê, yanî ana ku we sibê bi xêr nimêja eyda xwe yê qurbanê we kir, we kir we nekir, ma sal di ji ber wê yekê hîmal nekin ji xwe nimêj bikin, ji bo ku hûn bigin xêr û wê bereketa nimêja eyda qurbanê sunnetê muekkedeyê di qonima wacibê di xêra wê pir. Ema vanê ku îmkanê we hene mutleqa werin camiyê, rabin serê sibê zû, piştî ku hûn. We xwe de giş kir, malûm û sunnetê re Eyda Qurbanê jî û temamê eyda jî, ğusla xwe bikin, çekê xwe yê herî nuh li xwe kin, bêhna xwe yê xweş li xwe kin, werin camiyê. Hûn hatin camiyê çawa derbasî camiyê bûn, qezayê we hebin, ji xwe re du rik'et nimêja sibê qeza bikin û rûnê. Qezayê we tune bin, du rik'et sunnetê tehiyatulmescîd, du rik'et sunnetê camiyê bikin û rûnê, godariya we'za bikin. Tekbîra bidin heta ku îmam dest bi nimêjê dike. Wexta ku îmam dest bi nimêjê kir, hûn ê ji niyeta xwe werbînin. Bên ez bi niyet im, dikim du rik'et sunnetê nimêja eyda qurbanê bi cemaet ya jî tabiî îmam Allahu Ekber. Piştî ku we got Allahu Ekber, hûn ê bisekinin zaten îmam eşkere wê bê Subhanallahi welhamdulillahi we la ilahe illallah wallahu ekber. Hûn jî dîzidî di hundirê xwe bibên, wextê îmam destê xwe rakir got Allahu Ekber hûn jî destê xwe rakin, hûn ê car digêzî bên Allahu Ekber, car di rik'eta û di heft cara hûn ê werê melê re bêjin û di rik'eta du da pênc cara hûn ê melê re bêjin. Piştî ku me silama xwe ji nimêjê veda zaten wê îmam rabi ser mînberê wê xutba xwe bixwîne, piştî ku xutba ewilî xwand, xutba du da xwand, bi vî şiklî nimêja eydê, Xelas dibe, hûn jî digihên wê xêr û bereketa hanê, mutleqa îhmal nekin, çikî Resûlê Xuda gotî roj îro yanî roja eydê, îbadetê ku herî em ê bikin, gurevê ku em ê bikin, em ê nimêj bikin, taliyê rabin qurbanê xwe ser jê kin. Ji ber wê yekê ji niha de Xudayê Teala nimêja me we teva ji me re qebûl bike û dîtina gelek eyda bikin nisîbê me we teva. Bimînin di xêr û xweşiyê de. Esselamu aleykum we rehmetullahi we berekatuhu.